Rêzdar Mizgîn dema xweş be. Ez dixwazim têkildarê vê operasyonê bawayekî berfereh li gel we nas bikim di nava sê rojan de wekî ku we pêşengtî ji vê operasyonê re kir nava kampa rojê bi çi rengî derbas bû û hetanî ku îro di roja xwe ya sêmîn de bidayî bû. Belê dem baş bo hemû ji bo we û hemû temaşevanê ku li we guhdar dikin. Belê weke hûn dizanin ji xwe hemleya me îro roja xwe ya sêya de bû. Dawî bû. Dawîkirina wê jî gorî encamê ku me dixwest gorî wa encama dawî bû. Hemleya me jî ji xwe weke hûn dizanin bi navê hemleya ewlehiyê bû. Pêşkêşiya hêzên me yê Yekîneyê Parastina Jin YPJ û tevî hêzên me yê parastinê yê jin û hevalên me yê jin hêzên me yê operasyonê bi her sê hêza em beşdar bûn û me bi dest pêngava ewlehiyê kir. Belê. Baş e, yanî hûn pêwîstî bi çi dibînin hetanî ku dem bi dem him li kampa Roj him li kampa Holê hûn operasyonên bi vî rengî didine destpêkirina? Belê ji xwe weke hûn dizanin ev ne operasyona yekemîn e ya ku em beşdar dibin. Berî niha jî him kampa Hol û him jî kampa Roj her du kampê ku zêdetirî xwe yê ku cih tê de digirin jinên DAIŞ in. Belê ev em bêjin ev pêvajoya niha em tê de derbas dibin ev pêvajoya ya em bêjin siyasî ew jî hişt ku Hêzên DAIŞ'ê şaneyên veşartî yê Razihayî sûdê ji van pêvajoya bigirin û ew jî hin bi hin bi rengekî veşartî xwe bi hêz bikin, xwe bi rêxistin bikin û û bi rengekî veşartî derbasî van van kampê DAIŞ'iya bibin û li wê dê jî xwe bi cih bikin, fikrê xwe di nav wa de belav bikin, wa bi rêxistin bikin û careke dî jî ji nû ve wa şiyar bikin. Gorî xeteriya ku me dît, gorî agahiyê ku gihane destê me, ber wê yekê bû sedem ku em operasyoneka ewlehiyê bi vî rengî em dest pê kin. Baş e. Ji bilî agahiyên ku ji we re tên ta ku hûn operasyonê bidin destpêkirin beriya wênakê wekî hêzên asayîşê hem bêjin YPJ, Asayîş, Qesedê şopandinekî çawa li nava kampan tê kirin? Belê ji xwe weke hûn dizanin ev weke erkekî me ye. Yanî şopandin cihekî taybet em bêjin cihê ku jin tê de tê de jiyan dikin cihên ev jinên DAIŞ'ê xwe tê de bi cih digirin şopandinek ji aliyê hêzê me de tê karanîn li ser va kampa. Gorî wê şopandinê gor agahiyê ku dikevine destê me de yanî hin kes derbasî bi rengekî em bêjin rengekî rengê tehrîbê derbasî va kampa dibin û dixwazin va jina him zarokê wa perwerde bikin. Ev agahiyê wisa destê me de hebûn û me şopan wekî dî jî ji xwe berî demekî û dizanin jî jinek hate kuştin û tevî zarokekî bi rengekî veşartî ew jî di nava kampê de hate kuştin. Ev jî bû sedemek ku em va bûyera em bişopênin û em qedayê ser va bûyerê wiha bikin. Baş e. Ez dixwazim herî dawî wê jî ji we bipirsim. Yanî ev erkê han gelo dikeve ser milê hêzên li herêmê yan jî çawa hûn bi xwe wekî dizanin û her kes jî dizane ku li van kampan hemî malbatên çeteyên DAIŞ'ê lê dimênin ji nasnameyên cuda yên welatên cîhanê ne. Ev erk dikeve ser milê kî? Belê ji xwe em weke hêzên ewlekariya hundirîn erkê me yê destpêkê û çi hêzê me yê ku em li bêdê xwe cih digirin xwe bi rêxistin dikin. Ev erk tê ser milê me tevahî. Hem yê hundir û hem yê ji derve jî ev erkekî me taybet erkê me weke hêzên ewlehiya jin erkê me em bêjin asta pêşî de. Belê gelek gelek spas dikim Rêzdar Mizgîn Elî fermandara asayîşa jin ya bajarê Girkê Legê li gel me amade bû têkildarî operasyonê û rêveçûna wê bawekî serkeftî bi giştî ji me re nirxand. Spas ji bo tevlîbûna we û saeta we xweş.